Her roj tiştan ji supermarket dikirî. Te rojek ji xwe pirs kir ev koda çi ye û çîroka we çawa dest pê kir? Sala 1932 li zanîngehê Harvard xwendekarek hebû nav wî Wallace Flynn. Wallace pirtûkek nivîsand tê de pêşkêş kir pergala firotinê ya otomatîk bi riya punch card. Lê di wê demê de Amerîka di problemên aborî de derbas dibû û fikra wî bi ser neket. Sala 1948 hinek firoştgehên Philadelphia çûn li cem Enstîtuya Drexel. Ji wan xwestin tiştekê çêkin bihêlin firotin û kirîn bibe bi esanî. Lê kesî guh neda wan û ne rakirin û ne dînandin. Roj derbas bûn û xeber gihîşte Bernard Silver, ew jî xwendekar e li Drexel. Silver fikra hez kir û çû gote hevalê xwe Norman Woodland. Soz dan bi hev re bixebtin ji bo vê fikrê biserxin. Tev li hev rûniştin û di serê xwe de rakirin û danîn. Ji bo fikra me bi ser keve, gerek e tiştek besît û asanî be. Hew bihêle em nas bikin çaske tişt di dapê supermarket de ma û çaske me firot û kirî û di heman demê de anku di nefsî wextê de gerek e karî wê bilez be. Ne kiryar bisekine û ne firoştkar bisekine û wî ne bîrî xe ev tişta bi çi bû û ev tişta bi çaskî bû û niha bi çi ye. Û di dawî de kar anîne wê gerek e ne zor be. Ji van nuqtan dest bi ramanê kirin û di serî xwe de rakirin û danîn û danîn û rakirin û. Kodê Morse. Kodê Morse ew nuqte û xêz in û pir besît e pergala karî wê. Her çend nuqte û xêz dikirine tîpek, tîpa A wisa bû, tîpe B wisa bû. Min koda Morse pêşkêş kiriye û yê dixwazin bêhtir li ser wê zanibin dikarin herin temaşe kin. Ji hev re gotin, Ok, niha li ba me bingeheke xweş heye bihêle fikra me bi ser keve. Û gotin, Yê Xwedê em dest pê kin. Ji te rojeke ji rojan Woodland li Miami bû li ber avê bû û li vê çiyayê xweş temaşe dikir. Woodland hewî rûniştî tilî xwe kire qûme û berve xwe kişand. Li ba wî çar xêz çêbûn, Woodland pê ve nêrîn û got, Ya Xwedê, niha li ba min çar xêz hene û dibe hinek xêz pehn bin û hinek xêz zirav bin. Şûna niqt û xêzin koda Morse. Û ev rastî tevla Woodland bû. Mêzeke niqt û xêzin koda Morse çawa ne? Heger me pê girt û dirêj kir, nêzîkî pergala parkûd xuya dike. Lê Woodland tiliyên xwe dernexist û girt her çar xêz kire çember. Got wisa baştir e ji bo ku xwendevanê barkod dikane ji her hêlî re barkod bixwîne, bêyî ku hêle xelkû ye. Niha li ba me barkod bû û çawa dixebite ez ê tenegê din pêşkêş kime. Lê em tişteke dixwazin barkod bixwîne, bê xwendevana barkod, barkod ne tiştek e. Woodland got. Li cem min. Çû amûra anku cîhaza de fon û fîlm. Ev amûra deng û wêna qeyd dike. Rabû hinekî li ser wê guhar û hîç neynik çire û wergerîne û bike hijmar. Her wiha pergalî we ne wek niha bû, pir hêz dibir û siwarkirina we pir zor bû, lê kar dikir. Woodland yê serî xwe da kir. Pergûdeyê Woodland çêkirî wisa bû. Û sala 1952 pelentê wê hate tomarkirin. Li vir xelk rabû tê de bibîse lê pirsgirêkên wê hebû. Mînak, siwarkirin pir biha bû û firotgeh digotin em xwendevana parkût siwar nakin heya hûn parkût têxin ser kel û pêlên me. Û ji bilî çapkirinê wê tim şaş dibû û ximav tim kom dibû nizam hal ne tew hal bû. Heya sala 1971 an qehreman û afirînera ya mezin George Laurer. George tevle Woodland û Silver civate kir û gote wan, Yê we çêkirî pir xweş e û destên we sax be. Lê wek wan zanin di çapkirinê de pir pirsgirêkan dike ye û çê nabe ye. Lê min çarek dît û ke guhartin di pergalî parkût de bibe ye. Ji pergala çemberî em ê wê wisa bikine. Ev pergala di çapkirinê de pirsgirêkan nake û agahiyan zêdetir radike ji pergala çemberî û bi vê awayê dixebite. Yekemîn tişt par ku ji alî çepê heya alî rastê tê xwendin. Duyemîn me 95 stûn ava kir û ji ber ku xwendevana barkûd gerek e nas bike destpêka barkûd ji ku ye û dawiyê we ji ku ye, me sê stûne pêşî kirine destpêk û sê stûne talî me kirine dawiya barkûdê. Û pênc stûnên yê di ortê de ji bo barkûd bibe du parçe. Çima du parçe ez ê tenekê din ji we re bêjime. Niha di her parçekê de 42 stûn hene û li şeş koman me parve kir û di her komekê de heft stûn hene û her heft stûn nîşanî hejmarekê dike. Li hev ketine ez ê dubare bikim û xweşik guhdar bike. Sê yê pêşî û sê yê dawî û pênc yê di ortê de ji bo em destpêk û dawiyê barkod nas bikin û li ba me barkod bibe du parçe. Bila em bêjin ev parçe A û ev parçe B. Heya vir temam e? Niha li parçê A 42 stûn in û li parçê B 42 stûn in. Û ji ber ku her heft stûn dike hejmarek li ba me şeş kon çê dibin di her parçê de. Temam? Niha ji bo hejmaran. Wek hûn zanin komîter tenê sifir û yeke zane. Îşte di barkod de rengê spî dike sifir û rengê reş dike yek. Mînak li alî çepê hejmara yeke wisa ye, sifir sifir yek yek sifir sifir yek. Û wek me got rengê spî sifir e û rengê reş yek e. Îşte em ê bêjin spî spî reş reş spî spî reş. Û ev e pirgala hejmara yeke di barkod de. Û yê di du wisa ye û seya wisa ye û çara wisa ye û heya dawî. Lê li halî rast e hejmara yeke wisa te û hejmara du wisa, seya wisa, çara wisa û heya dawî. Ez ê niha hejmara yeke yê li hêlî rast e û yê li hêlî çep e têkme hember hev û dixwazim tu cudahî navbera wan de derxî. Tevle te pênc çirke hene. Haydê. Te cudahî navbera wan de nas kir? Cudahî ev e, li hêlî rastê tim stûnên spî tek tên, lê li hêlî çepê tim stûnên spî cot tên. Û ji bo çi wisa? Ji bo xwendevana barkod ku ji hêlî rastê heya çepe xwend, bi xewa fam bike ew bi awayekî çep dixwîne ye û bi awayekî otomatîk xwe çêdike û dere ji hêlî çepê heya hêlî rastê dixwîne. Û wek me got xwendina barkod ji hêlî çepê Heya hêlî rast e. Wisa tew şaşitî çênabin û ev e bersiva çima me barkod kire du parçe. Ku me nekire du parçe dibe xwendevana barkod bi awakî çek bixwîne û wisa rewşa me wa bibe dew e. Sê hejmarên pêşî nîşanî welatê hilberîner dike. Mînak, sê sidî heya 379 nîşanî welatê Ferense dike. 621 nîşanî welatê Sûriye dike. 622 du nîşanî welatê Misir dike û heya dawî. Her welatek hejmarek xwe heye. Piştî wê koda fîrma te û li vir koda hilberê te. Koda hilberê ne tim şeş in ji ber ku li gorî her fîrmayê teye guhartin. Lê hejmara dawî ji bo rastandinê ye. Çawa? Hejmarên halî rast e kom bike û bi seya xwe. Dûra hejmarên hîlî çep e kom bike û li wan zêde ke. Û dûra pirhejmara hejmarê dihanî yê tewrî nîzîk jê kêm bike. Ku encam û hejmara dawî wek hev derketin, wê çaxê xwendine barkod sax e sed ji sedî. Û rêge din heye lê ez naxwazim wê pêşkêş kim ji ber ku dirêj e û dîsa sax derdikeve û encam yek e. Li vir her tişt temam bû, barkod û çapkirinê wê sax dixebitin û xwendevana barkod jî pir pêş ket. Ji ber ku ji dema Woodland heya dema George 20 sal hene û di vê demê de pir tişt pêş ketin. Û sala 1974 an mehê şeşan roja 26 an di cîhan de yekemîn car benîşta Wrigley hate firotin bi riya barkod di supermarketê Marsh li bajarê Ohio di Emrîka de û paşê jî pir bûye bi nav û deng û li cîhanê belav bû. Bikaranîna barkod li cem supermarket nesekinî. Niha tu nexweşxaneyê de û xwendinê de û balafirgehê de dibînî û heya DNA de jî têye bikaranîn. International Barcode of Life. Ji hemî cîhanê lûklînên yê li ser DNA kom dike û giş biriye barkod belav dike ji bo birin û standinê lûklînan zêdetir esen be û pir tiştên din. Piştî 20 sala ji çêkirina vê barkodê, QR kod hate çêkirin ji alî fîrmayê Danso sala 1994 an. Ev cîla duyemîn e ji barkod. Agahiyên zêdetir radike ji cîla yekem. Mînak, li Çînê bi riya QR kod para didin û para kaş dikin. Û li Japonyê ev welatî hiştek ba wan tine xêncî şaristanî û jêrî û pêşketî, Xwedê me neke wek wan, Allahumane amîn. QR kod bi kar tînin ji bo nexweşiya dementî anku yê mêjiyê xwe ji dest dane. Ji her nexweşiyê re QR koda wî heye û tim tevle wî dimîne û bes winda bû kî be dikare telefonê xwe veke û barkod bixwîne û hemû agahiyê wî derdikevin. Yê xwe jî li duyem de tu dikarî bi riya kamerayê telefonê re barkod bixwînî. Kamerayê telefonê veke, têxe ser barkod û hew. Û niha li WhatsApp û Instagram û Snapchat û pir programên din QR kod teye bikaranîn. Barkod renge jiyana me guhart. Hîşt milyonan ji agahiyên li hev ketî bibe yek rêz û gihîştinê agahiyan kire bi esanî. Barkod dem qut kir û agahî zelal kir. Nema wek berê sê çar saeta binivîsî te çi firot û çi li ba te ma û hên dibe tu şaş binivîsî bi taybetî kesên yên xetî wan nizam çawa ye hew li xetî xwe fêm nakin. Îşte barkod ev çita çareser kir. Û ev giş li cihekî biçûk xiyanake wek firoşgehê ap û xalê te, têke serê xeta wek Amazon. Kî dikane agahî melyon tiştan binivîse û bêje ev li ku gerege here û ev ji ku hatiye û vî şaş kiriye û vî nizam çêkiriye û wew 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 heya dawî. Desta nabe. Tew nabe. Barkod heya niha ber ve pêş de rê ye û ev tişta bi roj şeveke de nebû. Sala 1932 punch card bi kar anîn û nebû. Sala 1940 fikra barkod hate berdevan. Sala 1948 Woodland û Silver rabûne ser xwe ji bo vê fikrê. Sala 1974an firotin bi riya barkod bû. Heya 1994an QR kod hate çêkirin û sibe Xwedê zane we çawa be. Û her tişt li dor me wisa ye. Îro fikrên biçûk dibe siba bibin tiştên girîng di jiyana me de. Û dibe tu karê xwe biçûk û vala dibînî lê bawer ke rojek heye tu bêjî min kir. Xwe bawer be ber xwe bide û ber encamê xwe jî bide. Berî xelek bi dawî bikim yê karê min hez dike û temaşe dike xwazim ji te re bêjim spas û pir spas. Lê ji bo ji wisa em xortir bibin hîvîdar im tu xelekên me tev li hevalên xwe parve bikî yan birîn yê tê dibînî xweş. Bimînin di xweşiyê de. Silav.